Sûrey Qari'e Sûrey Qari'e 11 ayet e. Li Mekkê daketiye. Sûre navê xwe ji ayetên yekan, duduyan û sisiyan girtiye ku di wan de bêjeya El Qari'e derbas bûye û bi maneya derî reqîne. Daxwaz jê ew qiyamet e ku dilan direqîne. بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê Mîhrîvanê dilovîn. القارعة ما القارعة. El Qari'e Lewra bi tirs û nexweşiya xwe mirovan ji gunah dike. Ma Qari'e çi ye? وما أدراك ما القارعة. Ma tu çi dizanî ka Qari'e çi ye? يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. Ew roj e ku însan dibin wekî perperikên şerpeze û belavbûyî. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. Çiya jî dibin wekî hiriya jendî. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. Vêca ew kesê ku teraziya xêrên wî giran be, êdî ew ê di nava jiyaneke jêrazî û rehet de be. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. Herçî kesê ku teraziya xêrên wî sivik be, gunehên wî ji xêrên wî pirtir bin, vêca cihê wî hawiye ye. وما أدراك ما هي نار حامية. Ma tu dizanî ka hawiye çi ye? Agirekî bi pêt, cansoj û dijwar e.